Dengê gel, dengê Kurdistanê ye. Ji navenda nûçeyan a Radyoya Dengê Gel dem baş Goder Nêja. Îro 16 Tirmeyê 2025, Çarşem. Li Brukselê 15 saet, li Amedê 16. Em ê nûçeyên îvarê pêşkêş bikin, dem dema azadiya Rêber Apo ye. Li Elkê pênc herem hatin qedexekirin. Waltiya Tirk ya li Şirnexê heremên giredayî navçeya Elkê, Pertevîn, Mêrkitik, Karçana, Kato û Ayranciyê wekî herema ewlehiya demkî îlan kir. Bi ragihandina biryarê re ketina herema navborî heta neh rojan hatiye qedexekirin. Qedexe dê di heftê tirmeyê de dest pê bike û heya 25 tirmeyê bidome. Şandeya Îmraliyê bi Davutoglu re civiya. Şandeya Îmraliyê ya dem Partiyê Perwîn Buldan, Mîthat Sancar û Ozgur Erol bi armanca hevdîtina bi Serokê Giştî ya Partiya Gelecek Ahmet Davutoglu re çûne navenda Partiya Geleceyê. Şande ji aliyê Davutoglu û rêveberên navendî ve hat pêşwazîkirin. Hevdîtin bi awayekî ji çapemeniyê re girtî dest pê kir û dewam dike. Her ku zemîna hiqûqî xurt bû, pêvajo wê hîn bi hêsanî bi encam bibe. Şandeya Îmraliyê ya dem Partiyê piştî hevdîtina bi Wezîrê Edaletê re Yilmaz Tunç re daxuyaniyek da. Pervîn Buldan anî ziman ku hevdîtin bi qasî 45 deqeyan dewam kiriye û got, Asteng astên pêvajoyê hem ji aliyê siyasî ve hem jî ji aliyê hiqûqî ve karên ku ji niha û pê ve divê bêne kirin hatin nirxandin. Di vê pêvajoyê de ku em ketine asta komîsyonê, em di wê baweriyê de ne ku rol û wezîfeya Birêz Wezîrê Edaletê jî girîng be. Lewma me jê re got, girîng e ku ew pêvajo li ser zemîna hiqûqî bê meşandin. Wan jî got, çawa ku heta niha piştgiriya pêwîst kirine, ji nû pê ve jî wê ji bo pêvajoyê bimeşin. Ji bo li ser zemîna hiqûqî û qanûnî bimeşe wê wezîfeya xwe bikin. Lewma bû hevdîtineke girîng û erênî. Em ji careke din spasiya wezîr dikin. Piştre Mîthat Sancar axivî û got, Di vê qonaxê de zemîna hiqûqî gelekî girîng e. Ji bo pêvajoya Pêvajo bi xurtî û baş bimeşe, ji bo rêveçûna ber bi aşitî, dewleta hiqûqê û demokrasiyê Wezareta Edaletê di rewşeke taybet de ye. Rola Wezareta Edaletê di vê pêvajoyê de, di vê qonaxê de gelekî krîtîk e. Birêz Wezîr jî anî ziman ku tişta ji destê wî bê ew ê bi her awayî bikeve nava hewldanan. Her ku pêvajo li ser zemîna hiqûqî bi xurtî bimeşe, wê bi rengekî rast bi rê û rê ve biçe û ew qasî jî hêsan bibe. Baweriya me bi vê yekê heye. Wezareta Edaletê bi xwe jî ragihand ku ji bo karê ji niha û pê ve di asta herî bilind de be wê tevkariyê bike. Em spasiya wî dikin. Li ser pirsa rojnamewan ya li ser biryara Dadgeha Mafên Mirovan a Ewropayê ya têkildarê Selahattin Demirtaş, Pervin Buldan got, Li ser her mijare axaftin hatin kirin, lê em nikarin detaya bidin. FEDA û DAKB banga têkbirina komkujiya li ser Durziyan kir. Federasyona Demokratîk a Elewiyan, FEDA, û Yekitiya Jinên Elewiya Demokratîk, DAKB, êrîşên hêzên desthilatdariyê Şamê yên li ser gelê Durzî şermezar kirin. FEDA û DAKB wiha gotin, Eger îro êrîşên komkujiyê neyên têkbirin, wê aştî û aramî neyê herêmê. Ji ber vê yekê divê em li gel rêveberiya Bakur û Rojhilata Sûriyeyê yekbûna xwe pêk bînin û van êrîşan têk bibin. FEDA û DAKB herî dawî gotin, îro Durzî û Elewî di hedefe de ne. Sibê wê hedefa wan hovan bibe mezheb û etnîkên din. Hemû cudahî di hedefa wan de ne. Hemû azadî di hedefa wan de ne. Hemû mirovahî di hedefan wan de ne. Em bang li hemû gelên bindest, bawerî û kesên xwedî wijdan dikin. Werin li hemberî vê tarîtiyê li ber xwe bidin. Qirîna Durziyan hewara hemû gelên li Rojhilata Navîn e. Divê cîhan li hemberî vê qîrînê bêdeng nemîne. Bêdengî hevkariya zulmê ye. Dem Partiyê êrişên li ser Durziyan şermezar kir. Konseya Rêber ya Dem Partî bi daxuyaniyekê êrişa li dijî Durziyan şermezar kir. Dem Partiyê got, Miltanên HTŞ'ê yên ku ketine bajarê Swêdeyê êrişê civaka Durziyan û baweriyan cuda dikin û komkujiyan dikin. Hêzên HTŞ'ê wek komkujiya li dijî Elewiyan vê carê jî li dijî civaka Durziyan pêk tînin. Ev êrişên di Radeya komkujiyan de ye wê Sûriyeyê û herêmê bixe nava tarîtiyê. Polîtîkayên yekparêz yên HTŞ'ê darbeyek mezin li xewna pêşerojek demokratîk û Sûriyeyê dide. Ev yek Sûriyeyê dixe nav pevçûn û aloziyên bêdawî. Dem Partiyê bang li hemû rêveberiyên Berpirsiyar yên Sûriyeyê kir ku li dijî HTŞ'ê helwesteke tund nîşan bidin û komkujiyan rawestînin. Berxwedana li dijî darvekirinan di hefteya 77an de ye. Kampanyaya rojên seşemê ji darvekirinan re na belavî 48 girtîngehan bû. Girtiyên ku di çerçoveya kampanyayê de daxuyanî dan, banga mezinkirina berxwedanê kirin. Di daxuyaniyê de hat diyarkirin ku sê girtiyên siyasî birine hucreyên înfazê û agahî ji wan nayê girtin. Ji serê mehê Tirmêhê ve 44 kes ku yek ji wan jin e hatine darvekirin û du ji wan ji li Miandoab û Bokanê li pêşiya gel hatine darvekirin. Girtiyan di daxuyaniyê xwe de ev tişt gotin, Ev darvekirin ji bo çavtirsandina gel in. Girtiyan diyar kirin ku kampanyaya wan di heman demê de tevgereke azadiyê ye û wiha bi dawî kirin, Hêza me ji ber yekitiya me ye. Bawer bin ku Em ê vê pergala darvekirin û zextê bi hev re hilweşînin. Fîlozofê Îrlandayê Holloway piştgirî dan banga Rêber Apo. Fîlozofê Marksîstê Îrlandayê John Holloway ji piştgiriya xwe ji banga Rêber Apo re diyar kir. Holloway têkildarî mijarê daxuyaniyek da û wiha got, Ji bo min rûmeteke mezin e ku tevlî dengê piştevanê pêvajoya aştiyê dibim. Her gaveke ku Tevgera Azadiyê ya Kurd bi pêş ve dibe ronahiyek heviyê ye ji bo hemû gelan. Di dewama peyama xwe de John Holloway ev tişt gotin, Li derveyî kapîtalîzmê ku em neçarî wê hatine hiştin, divê em wê cîhana cuda bi xurtî ava bikin. Ji ber vê yekê ez bi dil û can piştgiriyê didim danîna çekan. Ji bo guhertina cîhanê divê hemû têkiliyên sîmetrîk bi desthilatdariyê re bene redkirin. Ji bo aştiyê, ji bo azadiya Ocalan, ji bo pêşveçûna Tevgera Azadiyê ya Kurd û hemû tevgerên li dijî patriyark, metingerî û zordariyê têdikoşin re Erê, erê, erê. Îsraîlê li navenda artêşê ya li Şamê xist. Berdevka artêşa Îsraîlê Avîkay Andrea li ser X'ê daxuyaniyek veşand weşand û diyar kir ku bombe li biryargeha giştî ya artêşa desthilatdariya demkî ya li Şamê barandine. Avîkay Andrea wisa Wisa dewam kir, Îsraîl êrişên li dijî welatiyên Durzî yên li Sûriyê dişopîne û li hemberî senaryoyên cuda di nava amadekariyan de ye. Wezîrê Parastinê yê Îsraîlê jî vê sibehê hişyarî dabû ku eger hêzên Şamê xwe ji welatî wîlayeta Swêdiyeyê venekişîne wê êrişên Îsraîlê zêde bibin. Wezîr got ku Îsraîl wê hindikahiya Durzî biparêze. Hêzên me hejmara xwe ya li ser sînorê Sûriyê zêde dikin. Li Kerkûkê jî dronek ket xwarê. Li gorî roj Li gorî Rojnewsê beriya demek kurt li nêzîkî bîra neftê ya Bay Hesen a li sînorê bajarê Kerkûkê dronek kete xwarê. Hejayî gotinê ye ku piştî şerê Îsraîl û Îranê êrîşên bi dronan ên li ser Herêma Federal a Başûrê Kurdistanê dest pê kirin. Hedefgirtina bîrên petrolê û balafirgehan peyamek nû ya bi hêza aborî ya herême ve giredayî ye. Di danê sibehê de jî bi çar dronan hejmarek bîrên neftê yên li sînorê îradeya serbixwe ya Zaxo hatin hedefgirtin. Lê heta niha ti alî û komekî berpirsyariya êrîşan negirtiye ser xwe.